Endama Desteya Hevseroketiya Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD Foza Yûsif li Silêmanî axaftinek pêşkêş kir. Got, Divê navê Sûriyê bê guhertin û gotina erebî ji ser were rakirin. Dibêje ragihandina destûrî ne demokratîk e û pêwîst e ew jî bê guhertin. Got, HSD xwe radest nake. Eger HSD nebe wê komkujî li herêmê çêbibin, yanî herêmên di bin kontrola Rêveberiya Xweser de. Eşkere kir ku piştî bûyerên Siwêda û Beravê yanî Sahel dî desthilata Sûriyê ji bo sîstema nenavendî lemerkezî nerm bûye. Li gor gotina wê, êdî civaka navdewletî li Şamê jê re gotiye ku hûn nikarin hemû Sûriyê kontrol bikin. Mijarê me sereke hene, ev mijarên ku em dibên ger nebe nabe. Em dibên yek Sûriya gerekî bê guhertin. Cumhuriya Erebî ya Sûrî îfada gelê herêmê nake. Sûrî pirreng e, pirziman e, pirnasname ye. Pêwîst e bê guhertin. Îlana destûrî ya ku îlan kirin îlanekî ne demokratîk e. Pêwîst e bê guhertin. Em dibêjin pêwîst e mafê Kurda di destûrê de bê misogerkirin. Niha em dibînin li Swêdayê qetlîam çêbû. Li Sahil qetlîam çêbû. Heman tişt wê li herêmê me jî çêbe heta belkî zêdetir. Ji bo wê jî em nikarin Parastina xwe teslîmî van fesala bikin. Mijara nenavendîtiyê ew jî îdî nîqaş dikin. Piştî mesela Swêda û piştî mesela Sahil. Niha merkeziya ku ew behs dikin kî ji astê de ye bi rastî hîn em nizanin. Mijara duyemîn jî mijara Qesed e. Di vê derbarê de jî herhal de hêzên navnetewî ji wan re gotine bi vî rengî hûn nikarin we nikarîbû Swêda kontrol bikin. Hûn ê çawa hemî Sûrî kontrol bikin? Hêza we têrê nake. Ji bo wê jî kumê xwe deynin pêşiya xwe û bifikirin pêwîst e hûn di nêzîkatiyê xwe de guhertin çêkin. Niha di meseleyê qese de jî de em nizanin. Yanî li gorî hêzên navbeynkar dibêjin kî di wê alî de jî hinek nermbûyîn çêdibe, nîqaş di nav wan de heye. Abdullah Ocalan bi riya Rûdawê bangî Kurdan kir û got, Ez bangî hemû Kurdan dikim ku li ser zemînekî demokratîk bicivin, bibin yek. Navenda Lêkolînan ya Rûdawê li Hewlêrê li vê derê li ser pêvajoya li Tirkiyê û li Bakurê Kurdistanê Konferansa Aştiya Tirkiyê ya ku bi zehmetî bi dest dikeve bi wî navî konferansek saz kir. Ocalan jî ji konferansê re peyameke nivîskî şand û peyam ji aliyê parlamenterê dem Partî û endamê şanda Îmralî Mîthat Sincar ve hate pêşkêşkirin. Ocalan di peyama xwe de pîrozbahî li Navenda Lêkolînan ya Rûdawê dike, ji bo sazkirina vê konferansê dibêje, Di tecrûbeya 40 salên derbasbûyî de gelek caran bi riya tecrûbeyên tal wan zehmetiya bi destxistina aştiyê dîtine. Vê carê jî wan fersenda aştiyê bi zehmetî bi dest xist dibêje, lê bi her awahî ew dixwazin vê fersendê bigihînin serî. Ocalan ji konferansa Rûdawê re dibêje, Eger ev pêvajo li Tirkiyê bi ser keve, wê çarenivîsa hemû Rojhilata Navîn were guhertin û serdemeke nû ya wiha dest pê dike, wê jiyaneke demokratîk û aştiyane li şûna şer û wêraniyê cih bigire li Rojhilata Navîn. Abdullah Ocalan got, Pêşniyara min ew e ku Kurd li gel wan dewletên xwe biguncînin ku Kurd lê dimînin, ku fersenda têkiliya civaka demokratîk bidin wan. Dibêje, Ez vê yekê weke yekkirina li ser bingeha civaka demokratîk bi nav dikim. Bi nerîna min got, yanî ew dibêje, pêwendiya di navbera Kurdan de jî pêwîst e her li ser bingeha yekîtiya demokratîk be. Bang dike, li hemû Kurdan bang dike, bangê hemû Kurdan dike ku di zemînekî demokratîk de xwe bigihînin hev û bibin yek. Hesen Ozguneş, Rêveberê Însiyatîfa Yekîtiya Demokratîk ji Amedê li gel min e. Kek Hesen, dema te xweş be bi xêr hatî. Destpêkê hez dikim vê bizanibim. Ew proseya aştiyê ku ev demeke behsa wê yekê tê kirin, gihîştiye ku derê niha? Dem baş silav û rêz. Bi rastî yanî ev pêvajo berdewam e. Hûn dizanin Birêz Ocalan. Ji aliyê xwe ve, ji aliyê pkk ve hinek pêngav avêtin. Gotin lazim e dewleta Tirk ji komîsyonekê çêbike, ev komîsyon ji amedekariya pêvajoyê bike, zagonan amade bike, yanî berzagonan amade bike û meclisê de wana bên pejirandin. Niha ev pêvajo didome lê hinek gengeşî jê hene. Rastî dewleta Tirk dixwaze bizane ka li Rojava rewşa Kurdan wê bi biçe. Yanî daxwaza wan ew e rêveberiyekê zeîf hebe li wê derê û mafê çandinî bi dest bixe. Rêveberiyek navendî ji hêla em bêjin Colanî ve bê pêşxistin. Yanî daxwaza wan û ya gelê Kurd ne yek e. Gelê Kurd ê Rojava dibêje lazim e federasyon hebe, ne navendî hebe. Ew Durziyên li wê, Elewiyên li wê, Ermenên li wê, Kurdê li wê derê her yekê bi nasnama xwe û baweriya xwe hem xwe rêve bibine û hem cihê wan di dewletê de hebe. Ji ber wê dewleta Tirk hinekî giran digire. Rastî serî de gotibîn em ê bi lezgînî vî îşe rêve bibîn. Heta hinek gumanên xwe anîbîn ziman gotibîn mesele çiqas dirêj bibe dibe ku provokasyon tê de çêbibe. Çi di navxweyî de çi ji derve hinek dest werdanê bikine nehêlin ev Pêvajo bi çi serî? Lê belê mesela Rojava em bêjin kilîda vê an mifta vê îşî ye. Eger Rojava em bên gorî projeya Amerîka û dewletên navnetewî û Îsraîl bimeşit rêveberiyeke em ê bêjin ne navendî çêbibet û gelê Kurd ji bi awayekî federasyon bi cumhuriyetekê demokratîk de cihê xwe bigire Dewleta Tirk wê hinek dî gavên bi cesûr bavêje. Baş e kek kek Hesen. Tirkiye yanî em behsa meselen pêvajoyeke aştiyê li Tirkiye eger gavî cidî di derbarê wê yekê de bên avêtin wê bikaribe bibe alîkar ji bo aştiyeke di navbera Kurdan û Şamê de? Wê bibe piştgiriyek meselen her guhertinek li aliyê we çêbibe wê li cem e li Rojavayê Kurdistanê jî baş tesîrê bike, bandorê bike? Yanî her du ji pev ve girêdayî ne. Li Rojava serketinek baş çêbibe wê li Bakur tesîr bike. Li Bakur pêşketin çêbibe wê li Rojava û Başûr û Rojhilat hemî gelê Kurd tesîra wê hebe. Ne tenê li gelê Kurd wê li Rojhilata Navîn tesîra xwe çêbibe. Ji bo wê em dibêjin Kilîda pirsgirêkên Kurd esas li Bakurê Kurdistanê mirov dikare bigirite dest. Yanî eger dewleta Tirk bi rast û rast ji dil bê hîle pirsgirêka ku li Bakur çareser bike, wekî wa gotî dîrokê de çewan hinek zivirekên dîrokê hebîn, di wan zivirekan de erd Bijî demên girîng an çaxên girîng de hevkariyekê mezin pevre kirine û gelek badîre û gelek belayên mezin ji xwe dûr xistine. Yanî bi vê dê jî li Bakurê Kurdistanê pirsgirêka Kurd çareser bike, em wî şertî ditayînin pêşiya wê bi hemû Kurdên ku Kurdistanê re dostînî bike. Yanî ew jî dibêjin em ê biratiyeke We ya hezar sala ji nû ve ava bikin û Tirkiye demokratîk bibit û mesela Kurd bê çareserkirin. Ji ber ku gelê xwe ev sed sal e bi nîjadperestî ava kirine û dewlet bi ser wî ava kiriye. Rastî karê we jî ne ewqe hesanî ye. Lazim e hêdî hêdî gelê xwe îqna bikin. Partî hemû îqna bibin, cesareta xwe wergirin ku pirsgirêka Kurd hem Başûr li hem Bakur çareser bikin, hem jî bi Rojava re jî Başûr re jî bibin dost. Yanî ev pêvajo em bawer dikin berdewam e. Wê meha deh dema parlamento bê vekirin, ev hazirîn heta niha nava gel de hatin kirin, wê hêdî hêdî bibin zagon, azadiya Birêz Ocalan û ya siyasiyan pek bê, zimanê Kurd em dibêjin lazim e bibe fermî, hebûna Kurdan û gelên dî bibe fermî, wekî Ewropa em bêjin ew xala dibêje xweseriyên demokratîk. Dewleta Tirk gumanên xwe ew dî kiribî, yekser îmza nekiribî, hinek xalên wî qebûl nekiribî, wan xala jî qebûl bike, mesela Kurd wê li Bakur çareser bibe û û ew wê tesîrekê mezin Rojava jî bike. Yanî niha Colanê esas ew Dudiliya dudiliya Tirkiyê çi ye Kek Hesen? Ji ya mesela niha em dibînin Tirkiyê baş e hevdîtin hene di navbera Kurdan û û aliyên Tirk de lê Tirk gelekî di dil gelekî bi hesab nêzikî Rojavayê Kurdistanê dibin. Du diliya wan çi ye? Yanî ew ji çi xema wan çi ye ku ditirsin di dema pêş de Rojavayê Kurdistanê bibe pirsgirêkek ji bo wan tevî ku Rojava tu caran ew tehdît nekirine yanî Tirkiyê tehdît nekiriye. Esas tirsa wan tirsa Bakur e. Yanî demekê digotin digot Başûr dema federasyon çêbû me şaşik kir me qebûl kir. Çiko ew vê dibêjin ew parçê Kurdistanê li derekê çêbibe wê moral û geşedanekê derûniya gelê Kurd de çêbibe wê bibe mînak ji parçê dî re. Niha hebûna Başûr Esas mînakeke hem ji me re jî hem ji Rojhilat re jî hem ji Rojava re jî. Vêce ew dibêjin Rojava îro de facto ev 12 sal e xweseriya xwe îlan kiriye û artêşa wê heye û bîrdoziya wê ya PKK ye û ev e li wê bibe dewlet. Em ê bêjin federasyon ji be wê li rojhilat ji eynî tişt çêbibe wê li bakur ji vê tiştê bixwazin. Yanî derdê wan ev bû van sedsalan e li çi parçê Kurdistanê çawa ku bi Lozanê parçe kirin û bê statû hiştin hema her û her kurd bimêne bê statû û asîmîle bibit û û her parçek dewleta xwe re Bibe tu yek û winda bibe. Ê nav ereba bibe ereb, ê li nêv faris bibe faris, ê nêv tirk bibe tirk. Kes nebêje ez kurd im. Yanî armanca sedsalan ev e bû. Ema ev armanc negiha serî û şikest. Lozan şikest yanî. Îro ev vê tirsê jî dijîn. Ew dibêjin mesela vaya Rojava jî dewleta xwe ava kir, sibehî Bakur ji wê bêjin wila min jî dewlet divê. Ê Rojhilat ji xwe ber geşedanê ye yanî îro ew proja Rojhilata Navîn ya dinyayê dibêjin mesele hê îşê Îranê xelas nebûye. Pêşerojê re wê gengeşiyên wê mezin bibin. Wê zext û zor ser dewleta Tirk mezin bibe ser mesela Qibrisê û ser Rojhilatê Behra Sipî û ser Egeyê navbera wan û Yûnan de. Yanî îro qeyrana Rojhilata Navîn wê tesîra xwe li Îran û Tirkiyê jî bike. Bixwazin nexwazin ji vê bandorê xilas nabin. Vêca ew dibêjin ev erzanî belkî li hem Rojava hem li Bakur Kurda îqna bikin. Wek çawa şerê cîhanê yê yekemî de gotin em birayê hev ê misilman in, Hîla xwe li me kirin, em bê statû man. Ê dixwazin bêjin dîsa em birayê hev in, bila Rojava tiştek nebe, bila li Bakur zêde tiştek nebe, em ê zimanê wê qebûl bikin û em ê piçek demokrasî jî pek bênîn û ev îşe bila biqede. Lê belê gelê Kurd vê carê ne gelê beriya sedsalan e. Wê her parçeyî jiyana xwe azad misoger bike yanî. Gelekî spas mala te ava Hesen Ozguneş, Rêveberê Înîsiyatîfa Yekîtiya Demokratîk ji Amedê.